Pêxemberê me aleyhi salatu vesselam dibêjtin muru ewladekum bis-salati ve hum ebna'u seb'in wadribuhum aleyha ve hum ebna'u eşrin ve ferriqu beynehum fil medaci. Kij uslûbê şêwazê terbiyetkirina Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme bo biçîka eve ye dibêjitin emrê wa bikin bi nivêjê bi heft salî. Heft salî emrê wa nivêj dikin eger bû deh salî biçekê wana bitirsînin. Da vê îbadetî encam bidin. Çunku biçîk eger ji heftê ve heta dehê ve heger vî emrî nivêjê neket, vî emrî neelim te rojiya, vî emrî neelimên te xêrê û başiya, bi rastî eger mezin bitin îlla men rehîme Rabbî ne ku gelek zehmet e. Me yê bidîtî nimûneyê zehf in. Ve ferriqû beynehum fil medaci'i eger emrê we geştine va heda va deh saliya bila gel êk nenivin. Çi kur kur, çi kiç kiç, çi kur û kiç bi Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme got cihê wa jêk veken. Ve fî riwayetin ellimu sabiyye salate ibne seb'i sinîn. Biçîkî kurî kiça heft saliya bielimînin nivêjê ve dribuhum aleyha ibne eşr. Deh saliyê biçekê wa bitirsênin li we bixurîn. Darî rake Boçî da bitirsit ji te çiku tebîet û nefsa beşerî wisa ye. Şeyxulislam Ibn Teymîye rehmeta Xwedê lê bit dibêjitin Men kana indehu sagîrun eger te biçîkek hebit, zarokek hebit, ew memlûkun berî nûke ebd hebîn ew yetîmun yan yetîmeke tu xudanê dikey bi xêra xwe yan yetîmê te ye yekî kesekî te ye nîzîk e felem ye'muruhu bis-salat eger emrî pê neket nivêjê biket fe innehu yuaqibu El-kebîre îza lem ye'mur es-segîre. Ca ew ê mezin ew ê ku ev biçîke û ev êtîme û ev memlûke bin destî wî de û emrê we bi nivîjî neke ew tê te uqûbe kirin. Ve yu'ezzeru el-kebîru te'zîran. Tê te te'dîbkirin, te'zîrkirin, tirsandin. Li'ennehu asallaha ve rasûlehu. Çunku ewî mesiyeta Xwedê û pêxemberî kiriye aleyhissalatu vesselam. İbn Qayyim rehmeta Xwedê lê bê dibêjtin femen ehmele te'lîme weledihi eger te biçîkî xwe îhmal kir. Femen ehmele te'lîme weledihi ma yenfe'uhu ve terekehu suden feqed esae gayetel îsae. Eger te piştguhê xistin û te te'lîm nekir û te te'dîb nekir û te terbiyet nekir eve te xeletiyeka geleka xeletî kir.